بکورتی جینا من ساڵە 1970 ئەز هاتم دنیایێ بناوێ سڵتان شێخمووس ئەز چێبوومە ژدایێ حەتا بووم 13 ساڵی لە گوندێ مەی هەسارێ ژینا خوا من دبۆراند پاشێ ji wê medarê bavê min ê rîsipî xwedî mirov û rûmet ne mirovekî malgenî bi namûs û bi xîret ji tengasî neçarî me ew gundê xweberda hatin amûda rengîn bavê min zû emir da dêya mina belengaz 5 salî dilovan salek piştî bavê min ew jî li wî bû mêvan birayê min ê nîvmele ji alema rohanî rastû dirist çi bêjî ew tiştekî nizanî wî pîreka xwe anî bê wijdan û bê mejî bi gotinên xwe ên çorş ew min bêderb dikujî xweşka mina xwendewar bê însaf û bê wijdan ez reviyam hatim cem wê jî ez kirme şivan geh li vir û geh li wê min ezabek mezin xwar ya Allah û ya Xwedê paşê bûme xwendewar jîna min ya kevnare îdî hate guhartin tev xweşî û zanebûn 7-8 sala hin bi hin min dest bi kurdiyê kir peyda kirim çend mirîd bi xweşxwan û reşbelek xesma piştî Şêx Seîd paşê çûme Iraqê ji wê ez çûme Îran heçî kesê bidîma ji min dimane heyran berî sala rehmetî bi 4 salan dilbirîn di şeirê de navê xwe min datanî ceger xwîn min îcaza xwe stand bi serbestî mêranî ji nû keça xalê xwe ji hesara xwe anî bûm melayê hasta jor cibe poş û ser bi şaş ji nû rêya rast û xweş bû ser jor û rêl û kaş min bi dûvê dinê girt vî nawê ket dilê min barê gund û ê kulfet hemî ket ser milê min paşê hate bîra min ku ez bibim xwedî gund dilê min jî gote min gelek baş û gelek rind min ji axa cizîrê di gund girtin kul û xem navê yekî çêlek bû êdî me kir cehennem di nav me de ne mabûn ne axa û ne kêxwe elo çelo kum bi qul min tev kirin wekî xwe roja me gund ava kir kete rastê mixtarî gundên me bûn berberî dijmina hî neyarî teva girtin darên xwe bûne weke gurên har ji wî bextê min ê reş kurê potê bû muxtar sermiyanê wî derew li ser wî bû berberî wek dûçeyê talyanî paşê wî jî bi xwe derî xwedî mal û xwedî gund li bergîlê bû siwar rêjê xiste mala xwe tiro paşê bû etar piştî elmê xwe ê pir bûm dodoyê qulingvan bûm hevalê kum bi qul kurê potê sermiyan ev cihana xapînok heta me jê xwe nas kir çi bikim fêde nemaye emrê xwe min xelas kir çima rastî dibêjim li nav dîna bûme dîn heta bimirim ji nû ve xelk ê bêjin ceger xwîn